Yek ji muxrecatê civîna Koordînasyona Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyê yek jê jî ku nedewat werin lidarxistin li ser asta rêvebiriyên xweser yên li ser asta rêvebiriyên xweser li her heft herêma. Ji xwe me ji bajarê Minbijê dest pê kir, me ji rêvebiriya xweser ya Minbijê dest pê kir. Ev nedwa li ser rola jin him di ragihandinê de him rola jin di rêvebiriya xweser de. Me xwest em van mijara bînin ser ziman yek jê jî çawa tevlêbûna jin di ragihandinê de, çawa jin rola xwe di hundirê ragihandinê de dilîze, ev kesên ku berpirsyarên ragihandinê ne rola wan çi ye, her wiha di serî de çawa ragihandina jin hatiye temisandin, hatiye çewsandin ji ber van sîstemên hegemonîk, sîstemên desthilatdar û niha piştî şoreşa jin, piştî şoreşa 19 Tîrmehê, şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî çawa rola ragihandina jin hatiye guhartin, her wiha tevlêbûna jinan ji ragihandinê re yanî tevlêbûna wan ji programên siyasî re, tevlêbûna wan ji programên aborî re yanî hedefa me jî ew bû. Ya dijî mihwerê di dwa rola jin di rêvebiriya xweser de jin gihîştî çi astê ta vê rojê ev şoreşa jinê ya ku 10 sal, 11 sal derbas bûne jin gihîştî çi astê ta roja îro. Xwe ev komxebat di vê demê de gelekî girîng e ji bo ku rastiya heyî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê çê dibe, şoreşa jin ya li herêmê diqewimê bi çavê jin, bi nêrînê jin bê parvekirin ji hemî cîhanê re. Ji xwe di Di dîrokê de, di destpêka dîrokê de rola jin hatibû teysandin. Rengê jin tune bû di dîrokê de ji ber ku her tim dîrok bi hişmendiya mêr dihate nivîsandin. Lê piştî şoreşa hane li li herêmê hatî qewimandin bi pêşengtiya Rêber Abdullah Ocalan yê ku fikir û îdeolojiya Rizgariya jin da avakirin, ragihandina jin jî ser vî esasî xwe ava kir.